Ez ê niha biçim Dêrikê, Kîno Gabriel, berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li gel min e. Birêz Gabriel bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim îro saet 10 96 saet ji agirbestê temam dibin. Sibe saet dehê şevê êdî 172 saet temam dibin. Êdî agirbesta ku hatibû yanî 120 saet temam dibin. Agirbesta ku di navbera Amerîka û Tirkiyê de hatibû îmzekirin ew rêkeftin êdî dawî lê tê. Piştî saet 10 sibe çi rû dide? Dixwazim vê bizanibim. Êvar baş. Derbarê vê mijarê ti zanyariyên zelal heta niha tune ne ku wê çi bê kirin yan jî sibe wê çi bibe. Rêkeftin wê ji aliyê gelo wê ji aliyê Tirkiyê pabendî pê bê kirin yan na ev jî li gorî ku berpirsên Amerîkî dibêjin. Ew hikûmeta Tirkiyê pêwîst e ku bi gelek operasyonan ranebe û Hêzên Sûriya Demokratîk jî bi pabend bûn bi wê yekê ku ji wan navçeyên operasyonên serbazî di rêkeftinê de hebûn ji wê de vekişiyan, her wiha pabendî bi agirbestê kir bi awayekî giştî. Yanî hûn girêdayî agirbestê ne, edî şer sibê ji sibê pê ve dernakeve, şer çê nabe. Hûn xelkê piştrast dikin ku edî ji sibê pê ve şer tune. Yanî birêz Kîno Gabriel sibe ji sibe û pê ve yanî du sibe edî şer nema li Rojavayê Kurdistanê di navbera we û hêzên Tirkî de. Ez nikarim vê yekê tekez bikim ku wê çi bibe bi rastî, lê ev girêdayî hikûmeta Tirkiyê ye û li hikûmeta Tirkiyê vedigere ku heta çi radeyê ew pabendiyê bi wê rêkeftinê dike, lê tê pêşbînîkirin ku operasyonên leşkerî ji aliyê Tirkiyê ve bi careke din berdewam bibin li gorî ragihandinên berpirsên hikûmeta Tirkiyê, herwiha wezîrê berevaniyê jî. Û Amerîka jî wiha dibêje ku pêwîst e ew operasyonên leşkerî bêre rawestandin lê diyar e ku têgihiştineke taybet bi Tirkiye heye di derbarê naveroka wê rêkeftinê ku bi berevajî tiştê ku hatiye kirin û bi berevajî wan Baş e, hîn pêwendî di navbera we û Amerîkiyan de hene ji ber ku Amerîkî hêdî hêdî ji Rojavayê Kurdistanê vedikişin. Helbet ez guman dikim ku wê pêwendî berdewam bin, pêwendiyên me bi hevpeymaniya navdewletî re hene bi awayekî giştî û çalakiyên cuda cuda hene li gel wan heta dawîbûna vekişîna wan ji Sûriyê bi giştî. Dibêjin DAIŞ nema û hêzên Amerîkî ji Sûriyê derketin. Karê di dema pêş de ku hûn bi Amerîkiyan re bikin wê çi be? Hevpeymaniya we birêz Kîno Gabriel, hevpeymaniya we heta niha bi Amerîkiyan re li ser şerê li dijî DAIŞ'ê bû. DAIŞ nema û Amerîkî kişiyan ji Sûriyê, êdî wê pêwendiya we û Amerîkiyan li ser çi esasî be? Ev wê bimîne li ser rewşa wê demê ku wê di dema bê de bê. Ez dibêjim Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Hevpeymaniya Navdewletî bi hev re şerê rêxistina terorî ya DAIŞ'ê kir û me dikarîbû bi awayekî meydanî DAIŞ bişkînin lê hêj gelek kar heye ku pêwîst e em bikin ji bo garantîkirina û misogerkirina. Rakirina bermayên DAIŞ'ê li navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê û ew jî weke heman karî ye ku li Iraqê tê kirin, lê hinek navçeyên din jî ku heye piştî têkbirina DAIŞ'ê pêwîst e ku hinek rûbirûyî hinek metirsiyê din jî bê kirin û şerê terorê bê kirin li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ji ber ku hêj heta niha bi dawî nebûye. Niha hatiye rawestandin ji ber ku êrîşa Tirkiyê niha hatiye encamdan bi awayekî ji nişkê ve ew operasyon hate encamdan lê tê xwestin ku em bimînin ka di rojên bê de wê çi çê bibe ji bo ku em bizanibin wê çi pêşhateyên nû bên ber me û li navçeyê bêne kirin. Rojavayê Girê Spî rewşa wê dibe çi? Niha hêzên Tirkiyê ketine Serêkanî û Girê Spî. Kobanê rewşa wê dibe çi? Devera di navbera Girê Spî û Kobanê de. Niha hêzên Sûrî li navçeyên Rojavayê yan jî ez dikarim bibêjim li Rojavayê Girê Spî û nêzîkî Kobanê yan jî li Minbic yan jî li Eyn Îsa hêzên hikûmeta Sûrî li wê derê hatine bicihkirin û belav bûne û em ê bibînin di rojên bê de ka em ê bibînin wê gelo rûbirûbûn wê di navbera hêzên artêşa Sûrî û hêzên Tirkî û çekdarên alîgirên hêzên Tirkî gelo wê bibe û gelo hêzên Sûrî jî wê amade bin ji bo ku bi rûbirûbûna wan metirsiyên ku li ser navçeyan hene êdî dimîne di warê berevaniya ku wê hêzên Sûrî li hember hêzên Tirkî bikin. Rûsya û Sûrî garantî dane we ku wê li deverên din yên ku niha ne di bin kontrola Tirkiyê de ye, edî ew dever aram in û şer li wan deran dernakeve, yanî Tirkiye êrîşî wan deveran nake, meselen Qamişlo, Amîd, Amûdê, Dêrîkê, Girê Tirbe Spî, Kobanê, Hesekê. Belê. Tu Amerîka, Rûsya û Sûriyê garantî dane we ku wê li deverên din şer dernekeve yan jî wê Tirkiye derbasî wan deveran nebe. Meselen Qamişlo heye, Amûdê heye, Dêrîk heye, Tirbe Spî heye, Dirbêsiyê heye, Hesekê heye, deverên Rojavayê Kurdistanê ne ku niha Tirkiye dûrî wan deveran e. Hûn e hatiye garantîkirin ku wê hêzên Tirkî derbasî wan deveran nebe? Em nikarin baweriyê bi çi garantiyan bikin ji ber ku pêşhate li navçeyê têne kirin û rêkeftina ku di navbera Amerîka û Tirkiyê de çêbû bi taybetî Pêwîst bû ku navçeya operasyonan tenê di navbera Girê Spî heta Serê Kaniyê bi kûrahiya 30 kîlometreyan û Hêzên Sûriyeya Demokratîk jî pabendî bi wê yekê kir û divabû ku ti operasyonên din nebin. Helbet hinek sedemên din jî hene, hokarên din jî hene ku derbasî nav alozkirina vê rewşê de bûn ku ew jî Rûsya ye yan jî rejîma Sûriyê ye. Em ê jî çavdêriya wê yekê bikin ka wê çi bê kirin û çi kar û çi tevger wê bê kirin û pêşhateyên nû wê çi bin. Hevdîtin di navbera we û hikûmeta Sûriyê de çêbûne piştî hevdîtina dawî ku li Hemêmîm çêbû? Baş e. Ti hevdîtinên din piştî hevdîtina Hemêmîm di navbera we û hikûmeta Sûriyê de çêbûye? Eger mebesta te rêkeftina sereke ya ku hate kirin derbarê Belavbûna hêzên hikûmeta Sûriyê li navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo ku ti operasyonên serbazî yên Tirkiyê neyên encamdan û dabînkirin û peydakirina parastina welatiyên sivîl li wan deveran li wan navçeyan ji bilî wê jî çi xalên din heben ji ser asta serbazî, leşkerî û wê. Di danûstandinên din de di paşerojê de we bêne gotûbêjkirin piştî ku ew gefa Tirkiyê bê rawestandin li ser navçeyên Sûriyê bi giştî. Gabriel, ji min re mesaj tê, dibêjin pirs bike, ew xelkê piştrast dikin ku wê yanî deverên ku êriş neçûne wan deran wê wî xelkî biparêzin ji bo ku careke din koçberî çênebe. Pirseke min her pirs kiribû jî lê bi îsrar dixwazim careke din ji te bibîsin. Hûn xelkê piştrast dikin ku êdî şer çê nabe li wan deverên ku şer niha lê tune ye. Yanî hûn ê wan biparêzin? Weke ku min got heta niha em em nikarin bizanibin ka wê çi çêbibe di paşerojê de di siberojê de jî. Tirkiye ew dikare biryarê bide ku dikare dixwaze operasyona xwe ya leşkerî berdewam bike û li navçeyên din jî bide ku ew navçeyên sivîl in li ser sînorê navbera Sûriye û Tirkiyê û ji jiyana welatiyên sivîl têxe bin gefê û metirsiyê li ser jiyana wan dirust bike, ev li ser Tirkiyê vedigere û biryara wê di berdewamiya operasyonê de ew ew daxuyaniyên ku wê derkevin ew wê çarenivîsa rewşê nîşan bide di siberojê de. Di dema pêş de pêwendiyên we û hikûmeta Sûrî wê çi pêwendî bin? Wê têkiliyên we çawa bin? Li ser çi esasî bin? Weke ku berî niha min got, ew girêdayî danûstandinên ku wê bêne encamdan derbarê pêwendiyên me li ser hêzên leşkerî, hêzên çekdar û rêveberiya xweser û mekanîzmayên Pêwendiyan di navbera her du aliyan de û rêkeftinên ku dibe û lihevkirinên ku dibe bê girêdan di navbera navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê û Şamê li gorî wan danûstandinan wê gelek danûstandin û gotûbêj bê kirin û gelek kar li ser milê me ye ji me tê xwestin ku em bikin ku ev hemû wê di dema bê de wê bêne gotûbêjkirin û diyarkirin. Zelal, hêvî dikim zelal konkret bersiva min bidî, hûn ê bibin beşek ji artêşa Sûriyê? Weke ku min got tiştekî zelal nîne. Ev dimîne li ser danûstandinên ku wê bêne kirin. Ez naxwazim ji awayê ku niha hûn nîşana wê yekê nîşanê wê yekê didin ku hê ne tiştek nebûye. Rêkeftina ku niha bûye rêkeftineke seretayî ye derbarê parastina sînor e. Û piştre ev xalên din wê di demên bê de piştî ku gefên operasyonên Tirkiyê bêne rawestandin. Yanî piştî ku hêzên Tirkî ji Sûriyê derkevin hûn ê munaqeşe bikin pêşeroja xwe bi hikûmeta Sûriyê re? Cedwelek yan jî demek heye ku hûn li ser vê meselê bi hikûmeta Sûriyê re biaxifin? Pêşeroja we dibe çi li Sûriyê? Bidawîbûna operasyonên leşkerî û parastina navçeyan, navçeyên sînorî. Weke ku min got, tiştekî zelal niha tune, ez careke din cara sêyem dubare dikim, ez dibêjim ku çareyek bi awayekî dawî tune wê rêkeftin piştî ku navçe bê parastin ku operasyon û gefên Tirkiyê çênebin careke din. Donald Trump twîteke din avêtiye, dibêje em ne hazir in 400 salên din Kurdan biparêzin. Dibêje me berê jî gotibû, Tirk Amerîka heta niha gelek caran gotiye ku hevpeymaniya me bi Kurdan re ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê bû. Kî wê we biparêze birêz Kîno Gabriel? Weke min got, Amerîka vekişîna hêzên xwe ragihand û rêkeftin jî li gel hikûmeta Rûsî û hikûmeta Sûrî hate kirin ku hêzên xwe li ser navçeyên sînorî belav bikin û bi cih bikin. Wê ev navçe bêne dabînkirin ji bo parastina van navçeyan li beramber gefên Tirkiyê. Bi qasî ku min ji te fêm kir, hûn nizanin pêşeroja we dibe çi. Weke HSD û weke Rêveberiya Xweser? Weke min got alozî gelek hene li navçeyê, gelek alî hene yên navdewletî û herêmî û navxweyî hene û rola wan di rewşê de heye, nezelalbûnek heye û ne diyar e wê asoyên vê rewşê ber bi ku ve diçin û arasteya wê ber bi ku ve ye. Çi çareya ku di qonaxa bê de bê kirin wê encama danûstandinan be Gotûbêjan be li gel hikûmeta Sûriyê û bi navbeynkariyeke Rûsî ku encamên ku derkevin ew yên ku wê rewşa wê rêveberiyê û rewşa navçeyê nîşan bidin di Çima min ev qonaxa bê de. pirsa kir birêz Gabriel ji ber ku xelk pirs dike, xelk meraq dike. Ji me re dibêje eger we berpirsekî bi berpirsekî Hesedê re yan jî rêveberiya xweser re hevpeyvînek çêkir, pirsek kir, zehmet nebe jê bipirsin pêşeroja me dibe çi, xelk Li ser agir e, tu zanî. Dixwazin bizanibin, milyonan li me temaşe dikin. Çi mesajê didî wan? Helbet em ji hemû pêkhateyên gel û milet û pêkhateyên Sûriyê ku li aliyê Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Rêveberiya Xweser kar bikin û tevgerê bikin û li kêleka wan bin û me dikarîbû aramiyê li navçeyê cîbicî bikin û me bi salan karek baş kir ji bo pêkanîna aramiyê û me em kar dikin ji bo ku em bigihîn rêkeftinekê di nav pêkhateyên xelkê de yê vê deverê û Dîno Gabriel, hikûmeta Sûriyê û ya Rûsyayê jî. Demokratîk HSD ji Dêrîkê mîvanê min bûye. Gelekî spas.